Bi navê Xwedê mezinê dilovan, şeşî meha 10 2024. Berpirsayetî anku mes'ûlatî. Hindîke mes'ûlatiye karekê gelekê mezin e û xêreka geleka mezin e û gunheka geleka mezin e jî. Kengî xêra mezin e, ew mes'ûl wextê mes'ûlatê pila mes'ûlatê werdgirît nexasim e evê divê gavê xwe ber bijêr kirî ku biçine perlemanî, wextê diçine perlemanî da heke ew bin ew ê balber ku heq û hiqûqê evî welatî û vê axê û vê doza netewî eda ken xudan xêr in. Heke ew bin yê biçine wêrê bi tenê rûn nexarê guhdar bin û mûça wergirin û piştî 4 sala bêne mal ew gunhekar in. Xwedê Teala roja qiyametê roja heşr û mîzanê dê gazî waket dê bêjît weqîfûhum innehum mes'ûlûn. Wan rawestînin ew mes'ûl in berpirs in anku ew gunhekar in wa heqê welatê xwe ser xwe eda nekiriye. Vêca hindîke mes'ûlatiye bi re'ya min her mes'ûlekî divêt pênc mercêt serekî li dev bin gelek giring in. Êk wêrekî, zelamînî, cir'et ew ê bibîte mes'ûl û dixwe re bibînît mes'ûlatiyê biket vêt yê bi cir'et bît, vêt emê gûzê bît ha, vêt emê gûzê bît, vêt yê zîrek bîtin, vêt wêrekî li dev hebîtin çi zelam bît çi jin bît. Çunkî heke însan profîsor bît, ilm û zanîn û merîfet ji dinyayê xilas kiribin, heke yê tirsinok bît fayde naket, xwendina wî faydê wî naket, cir'et dê faydê wî ket, ew ê zanînê dê bi kar înîtin. Ya dî ya duyê vêt xudan helwêst bîtin. Xudan helwêst. Wextê yê bi cir'et bû dê helwêstê pês hebin. Ya sê vêt xudan biryar bît. Biryara bidetin. Heke yê mêr bû ya jin bû wêrek bû dê xudan helwêstê pês bît. Heke xudan helwêstê pês bû dê xudan biryar bît. Ya çarê dilpakî, îxlas, vêt îxlas dev hebît bo vî xelkî, bo vî welatî, bo vê axê. Ya pêncê vêt helal xûr bît. Vêt helalî bixût. Vêt xwe hevtîşî malê heramê dewletê neket. Hindîke mes'ûlatiye gelek mezin e. Yê mercêt baş û xêrê li dev hebin bila biçît. Yê mercêt baş û xêrê li dev nebin heke ew li mala xwe rîn te xwarê bo wî çêtir e û xêrtir e ku ew çîte wêrê. Vêca bila em methab û xelkî nekeyn nebên dê bû te hûkeme û hûkeme û hûkeme he. Mezina ya gotî sed gotin gorî kiryarekê bin, kara bin, feal bin, wêrek bin, muxlis bin, helalxûr bin, xudan helwêst bin, xudan biryar bin, da ev welata ava bibîtin. Bo nimûne hîn perlemantar in, xwe lêk den, xwe lêk den, mewqifa bînin, helwêsta bînin, eva helwêsta evê wêrekiyê biryara biden. Bo nimûne mûçe wextê wî de bête dan. Ji bilî wêrê heyvekê nebît ew qusîrî nîne. Biryar kareb bibîte 24 saet. Elhamdülillah me gaza heybû karebê, me hetava heybû karebê, me ava heybû karebê, me baye heybû karebê. Biryar bacel ser xelkî bêne sivikkirin. Biryar medresêt ehlî bêne kêmkirin, medresêt ehlî mala feqîr û jara xirab kir. Meedelê wî yê kêm el ya hikûmî qebîl nabît vê bête ya ehlî da para pê wergirin. Ev e bila nemînin. Ev e zarb li vî miletî da, zarb li vê axê da, zarb li vê dûzê da. Xestêt ehlî mala feqîra xirab kir. Erê bû çi xesta hikûmî nabîtin. Me'na pa ehlî ji hikmetê bi quwettir e. Wextê derman xesta ehlî nebin. Ya hikmetê hebît. Ya hikmetê ne min ya ehlî hebîtin. Mana ehlî ji hikmetê quwettir e. Hûneke nehe. Hûneke nehe. Pare paret emeliyata kêm ken. Paret xesta kêm ken. Ev pare dixtur hindeş xelkî wergirî kêm ken. Kene biryar. Dîsa Qutabî, qutabî, derçûyî bêne wergirtin, derfetê şûlî bû bêne dîtin, cehêla, derfetê şûlî bû bêne dîtin, kompanî bêne vekirin, şûl bû bêne dîtin. Dîsa derametê cûtyara, derametê cûtyara bête wergirtin, parek bête şînê, ew derametê me li vêrê heye ji derveyî welatî neyînin bûdçe, wextê me hebît bûdçe dê înin, bes da bacê pê wergirin. Xelet e, bila ji derve nehêt. Avakirina gunda biryarê biden, gund bêne avakirin, baş bizanin. Heke gund hemî çol bûn, gund hemî hatine berdan, Dihûkê ya çûye, Erbîlê ya çûye, Silêmaniyê ya çûye, hindî gund in, pêjanê di bajêran in. Hindî gund in, gund bajêra bi xwe dikin. Ev deramete ji gundayê diçîte wêrê, ev xêr û xêrate ji gundayê diçine wêrê. Gunda ava kin. Biryar. Bêexlaqî haşa, ne heta vî hedî, ne hema bi eleynî. Hurriyet, hurriyeta bêexlaqiyê ne heta vî hedî, ne ne li va sinûra bête kêmkirin. Biryar, ev ê çûyne Tirkiya bêne qerebûkirin, malê te wayê hatîne wêrankirin, yê te hatîne enfalkirin, bi hezareha derde serî. Biryar û biryar û biryar û biryar û biryar û ev e û ev e û ev e û ev e hîn ji me çêtir dizanin. Hîn ji me çêtir dizanin da welat bête avakirin. Ya ji hemiyê giringtir, ya ji hemiya giringtir gendelî bête binbirkirin. Wextê gendelî hate binbirkirin Ev e çareseriya hemî arêşa bû. Ev kêmasiyê heyn hemî ji gendeliyê ye. Vêca çareser ken, xudan helwêst bin, xudan biryar bin, bi cir'et bin, do hûn jî bêne avakirin, welatê we jî bête avakirin. Vêca mesûlatî ne yar ye, hema mirov xwe pavê jî tê. Ebazer sehabiyê pêxemberî silavêt Xwedê lê bin. Hate dev pêxemberî, gotê ya pêxemberê Xwedê ela testemîlûnî, ya pêxemberê Xwedê tu bo çi min jî bi kar nayînî, anku min bike mesûlek min jî dane cihekî, min jî bike mesûlê hinde mirova cihekî. Îna pêxemberî çi gotê? Gotê ya Ebazer inneke zeîfun ve inneha emanetun ve inneha yewmel qiyameti xizyun ve nedame. Gotê ya Ebazer tu mirovekê lawaz î. Te pê çênabît mesûlayetî. Te pê çênabît. Hindî mesûletiye gotî emanet e. Emanet e lepê te da. Ax emanet e, dûs emanet e, millet emanet e, feqîr û jar emanet in. Hemî emanetî te ye. Dê çawa vî emanetî eda key? Û gotî roja qiyametê jî gotê peşêmaniye. Peşêmaniye dê peşêman bî. Bêje gelî mesûla, gelî wezîra, gelî mezina, gelî perlemantara, gelî qumandarêt eskerî heke dirist hîn heqê vî miletî ser milêt xwe eda nekin Hind gunhekar in. Ji xwe heke hîn eda ken, hîn xudan xêr in. Dê Xwedê Teala Siûdê û serferaziyê dete we. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn. Xwedê Teala welatê me, axa me, doza me, xelkê me, dînê me, şerefa me, kerameta me parêzît. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.